Belê temaşevanên hêja niha jî ji Qamişlo çalakvanê siyasî Ehmedê Mûsê li gel min e. Mamoste dema te baş be. Mamoste Rojala Kurdistanê li te jî pîroz be. Çalakiyên li Rojavayê Kurdistanê hatin lidarxistin bê vê helkeftê çawa birêve çûn û beşdariya ewqas cemawer nîşana çi ye? Di pêşê de mero wextê bê dema ku mero qala ala Kurdistanê dike, ala Kurdistanê ne mana wê na ala Herêma Kurdistana Iraqê yî. Ala Kurdistanê yanî ala Kurdistanê tevayî her çar perçê Kurdistanê a ku Sykes-Pîko ew perçe werçe kirî û tarûmarî hev kirî li her çar dewletê dadgerê Kurdistanê belav kirî. Îro gelek cemawer Di derdora vê alê xwe civandibûn ji ber ku alek ji 1919 de ev al çêbûye, ne ala tu kesî ye, ala gi çend xelk in wê çaxê li hevdû civiyabûn, berî nêzîka sed salî ku ev al çêkirine, berî sed salî jî alên gelkî nêzîkî vê çêkirine, mero kare dîroka wan şîrove bike. Ev ji ter dibêje ev qa civandina cemawerê Kurd li derdora vê alê gi xwedîk wa hebe, Ev ale, ev ala ku nêzîkî 3,5 milyon şehîd li Herêma Kurdistanê ji bo wê ketî, bi deh hezarê şehîda li Kurdistana Îranê ji bo wê şehîd ketî, wilo jî wiha jî li Kurdistana Tirkiyeyê û li cem me jî Rojavayê Kurdistanê Başûrê piçûk hevqî ser xelk ji bo vê ala pîroz a rûmeta me yê ku xelk şehîd ketine, ev ji muqedesatê Kurda yê xwişka delalî. Belê mamoste tu bi xwe jî rewşa Rojavayê Kurdistanê bi berdewamî dişopîne. Çend caran ala Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê hatiye binpêkirin û ji ber çi? Di baweriya min di wextê em bê PYD, PYD apoçî nin. Yanî tiştek navê PYD tune, pkk nin. Em ê bên li dîroka pkk binerin ka kîja rojê rahiştinê ala Kurdistanê, kîja rojê emze kirinin, dibi tenê carkê di kongirkê di kongirek netewî çêbûye ji mêj ve berî 20 sala emze kirinin ku rajin vê alê. Lê tu carî jî renehiştin vê alê. Ev ala ku wan xwe neqandî nexasim a ku steyrik tê de yê divî bi ew jî nas bikin miletê wa jî miletê xwediyê vê vê partê jî nas bike gelo çima steyrik di ala me de yî çima ne rok e. Steyrik nîşanek rûsa yê. Ev wextê ku ku kurd em rokê dixin ala xwe de di du mane jêr hene. Yek jê xitmê mîtanî û mîdî li ser. Em ji xwe dikin simbol û remz û em dixin ala xwe de a din jî em 21 tîrêj dixênê di roja Newrozê yî. Beynema steyrik, stêrka Rûsa yî. Tu şolê me bi Rûsa tune. Rûs wa jî ji xwe kiriye îcazek ilmî gi karibin pênc musellesa têxin hundirê guroverkê di gi ne bi komputerê bi tu carî çênabi wa na bi bi pênûsê û fircarê xistiyê. Vê gurovera hanê di PYD tê wê îstîmal dike pkk. Ez di wê baweriyê de me heyvanê yekî pkk û yekî PYD nizane bê ev steyrka hanê çima Rûsa îstîmal kiriye. Ev tu şixulê me bi vê steyrka hanê tune şixulê me bi roka me heye. Wextê ku tu tê li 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 ji ji berî 33 çar sala wextê ku ev ev partî çêbûye rokê ji roja me nedîtî rahiştî ala Kurdistanê. Ev ser dibêje ku tişkê wê bi kurdayetî re tune. Bera derkevin ser televîzyona bê em kurd in û em jî li vê de herêmek kurdî dixwazin lê bera ala we şiklik î ê me şiklik din e. Bes bera bê em kurd in heya niha xelk bi xwe nehisandine kurd bi qendir gi dijminaya kurdayetê dikin. Çi di bala wa de yî em jî vê nizanin. Belê gelekî spas çalakvanê siyasî ji Qamişlo Ehmedê Mûsê tu li gel me bû gelekî spas ji bo zanyarî û şiroveyên te.